Her maye qewmê Kurd ziman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê zor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û keywit revin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortinû tev hazir û amade ne Can feda ne can feda, her can feda Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd îro me bi we re bin digel xelekeke taybet li ser ragihandina destûra Sûriya nû. Belê wek em dizanin ku ev destûra Sûriya nû ku hatiye nivîsandin û mafê Kurda tê de ne diyar e û Kurd tê peşdar nebûne ku daxwazin xwe jî ew jî wek netewa herî mezin ku di Sûriyê de ya di duwa ku beşdar bibin û mafê gelê Kurd tê dibê nivîsandin tê dibê danîn. Belê destpêkê de wek em dizanin ku Newroz jî li ser deryayê em Newrozê li miletê Kurd tevî pîroz dikin. Em hêvî ne ku em miletê xwe tevî di roja 22 mehê li Kolnê li bajarê Kolnê li ser çemê Rayn ku Newroza herî mezin li wê li dar keve ku em li wê derkê hevdû jî bibînin. Belê em bên mijara xwe em gelekî bi xêrhatina her du mamosteyê xwe hêja dikin. Mamoste Rêzan Şêxmûs Sekreterê Şepêla Pêşeroj ya Kurdistana Sûriya û mamoste Xunav Haco Seroka Komela Rewşen Bedirxan û her wiha Seroka Komela Ronahî û çalakvana sivîl. Belê hûn bi xêr hatin. Gelek spas. Gelekî bixêr. Gelekî bixêr. Em gelekî kêfxweş in ku îro em ê bi hev re bin di vê xeleka taybet ku li ser ragihandina destûra Sûriya nû ku em dixwazin destpêkê wek em dizanin ku çalakiyek li dar ket li bajarê Boximê bi navê Diaspora Kurd li Almanyayê hûn her du wek her du rêveber bûn di amadebûna vê çalakiyê de. Belê mamoste Rêzan ger em bên ba te tu karî hinekî ji me re biaxive bê çawa û karîbûn di wê dema bi lez de di 24 saeta de hûn karibûn amade bikin, hûn karibûn van xwendina bişînin ji hemû pêkhatiyan hûn amade bikin di wê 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 seknê de amade bibin û her wiha her du beşên Kurdî jî tê de amade bûn. Dikare hinekî ji me re biaxive li ser wê seknê. Êvar baş, gelek spas li ser vê xeleka taybet. Bi rastî yanî roja pêncşembê pêncşembê êvarî bû belkî ew ragihandina destûra Sûrî belav bû. Yan jî kê Ehmed Şera wek serokê hevguhêz yê Sûrî ser amze kir. Piştî ku me xwend yanî ew. Ragihandina destûrî yan jî destûra demkî me dît bi rastî tiştekî kambax e yanî. Gelek berê têbîniyê me li ser hebûn yanî bêguman em wek Kurd weke pêkhatîk serekî îro di Sûrî de wek netewa di dua îro di hundirê Sûrî de gerek bû em bi xwe û di wê komîta nivîs ku wê destûrê nivîsandibana. Lê mixabin yanî em yanî ew komîte kata çêkirin yekî Kurd jî tê de tune bû hemû jî kê bi rengekî bûn. Car dî jî kê me digo belkî piştî gi ew rêkeftina go çêbû di navbera Kak Mezlûm Ebdê û Serokê Veguhêz yê Sûrî Ehmed Şerع me go belkî ew destûra demkî derkevê hema kêmayî Yanî îtîrafek bibe bi Kurda wek pêkhatîk serekî di hundirê Sûrî de weke tiştê ku li hev re emze kiribûn. Lê bi rastî em mana matemayî yanî me dît tiştekî gelkî jî xerab a. Destûrek bi vî şêweyî derkeve û tiştekî nû di hundirê destûrê de tune be. Hîn jî kê serokê Sûrî divê misilman be, hîn jî kê yanî ew teşrîa wê divê li gor Îslamê bê, hîn jî me dît yanî bêhtir bi rastî heta ew selahiyatê serok bêhtir ji berê bêhtir bûn û ti îtîraf bi kesekî nehate kirin di hundirê Sûrî de. Yanî me dît bi rastî ev wê ne destûrek em ê nikaribin xwe di hundirê vê destûrê de bibînin. Me dît gelkî giring e em dest pê bikin, em çalakiya dijî vê destûrê em bikin. Û me ji ber vê jî kê bi lezî me kir, yanî me danûstandin kir bi van yanî yê li hewîrdorî xwe, ez li Hêrnê me û belkî mamosta Xunab li Bûxi me, yanî di vê herêma me yî nêzîk de me danûstandin kir û bi rastî jî kê erêtiya van yanî komela Rewşen Bedirxan jî kê û komela Ronak û komela Aso karîbûn di cî de erêtiya xwe bidin û me di hema di demeke kurt de şixulê hema saetekê me karîbû ruxsetê jî bistênin û di wê dema kurt ya ku bê hazirbûna wilo gelekî zêde bi rastî jî kê yanî hejmarek kes baş hatibû û mebesta me bi rastî yanî mebesta me jê ew bû ji wê çalakiyê yek jê û em karibin yanî weke şewqeke kesk bidina Kurdê ku îro li seranserî Ewropa ne karibin bi erkê xwe re bin dijî vê destûrê û karibin jî kê bi dengekî bilind bêjin em vê destûra ku navê me kok Kurd tê de tune em dijî wê derkevin. Xeynî wilo jî kê me dixwest bi rastî em namekê jî bigihêne vên dewleta Almanya ku em di nav wa de Kurd vê destûrê qebûl nakin û wekî din me xwest jî kê yanî xort û xort û qîzê me bi rola xwe yî serekî rabin di dijîtiya vê destûrê ji ber me didît em derfeteke dîrokî de ne ge em bi vî erkê xwe nerabin ez bawer dikim em ê di pêşerojê de gelek tişta em ê bixisirin. Rast e, bes bibûre beşek din jî bar amade bû, Rêxistina Jinên Azad jî bar amade bû. Ez bi rastî ez xwe yanî ez xwe bê ez nizanim yanî kê erê bi rastî jî kê yanî komela we jî kê weke hazir bû ya gêzinkirşin yanî bi rastî jî ez gelkî min nizanîbû tiştê teknîkî çi çêbûne û çilo kê û kê li hevdû kirine lê bi rastî tişta ku wextê ku me amade ji di nivîsandina wan kertona Berê wella xwişka Yusra te amade bûyî û te alîkarîk baş jî bere kir û te yanî roleke te hebû. Eslen te tu bûyî yê ku rêveberiya vê çalakiyê kiriye xwişka Yusra ez lêbûnînê ji dixwazim. Spas na nebêj na spas em giş alîkar bûn di ber welatparêziyê de yî û di ber mafê miletê me de yî ku çi bê xwestin mero dike ne Ne mero ji bo bi nav dike lê ev karekî gelekî giring bû ku ge wek dibêje ew raman ji ba we hat û we we danî ser masê we got werin em ê giş bi hev re em ê vî karê rabin. Belê gelekî spas saet xweş em herin cem mamoste Xunav em xêrhatan te dikin mamoste Xunav. Te bi xêr hatî mamoste Xunav. Saet xweş. Gelekî spas, gelekî spas em kêfxweş in îro hûn her du mêvanê me ne. Belê mamoste Xunav em herin cem pirsa xwe. Helwesta hêzên siyasî ê Kurdî ji destûra nû gelo çi yê û bandora wê destûrê ev ragihandina destûra ku hatiye danîn bandora wê destûrê li ser pêşeroja Sûriya wek welatekî ku gelek pêkhat tê de ne. Gelo. Dikarî nerîna xwe bidî xuyanî ji me re. Belê, belê. Saet xweş. Belê me Newroza ya her ku dilê me gelekî xemgîn e jî lê bi Newroza dîsa geşbînî çêdibe. Pîrozbahiya Newroza dikim û bi hêviya ku em li wir dilxweş jî bibin û ji herî Newroza bêhtir Newroza 22 meha siya li bajarê Kölnê ew wê di ber berjewendiyên Kurdên Sûrî Rojavayê Kurdistanê de bê em spasiyeke mezin ji wan re rê dikin û îro ji hemû roja pêwîstir e bê em çi rewşê de ne da em hinekî dengê xwe bilind bikin. Destûra nû rêbaza nû got çêbû ji miletê Kurd hemî re rastî ji me hemiya re yanî ev gotina şok bi me teva re çêbû lê yê min bi rastî ev bablîsokê halo got bi ser me de tên ev seh sal e yanî em derdikevine ser kolana û dengê xwe dikin deverên Ewropî navnetewî hevalên xerîb lê dema ku bi serok dema ku bi kekê Mezlûm Ebdê re ew peyman hate nivîsandin û ew peymana wî û şera bi hevdû re emze kirin, hingî nekokî dest pê kirin bi rastî. Dema ku min xwend, yanî min carekê xwend, min got de ka ez cara duwa jî bixwînim, mesela erebî û ya min zû delva dema. Min cara duwa jî xwend, min dîsa tiştekî hew qasî goşt meselê ve hebê nîne, tiştê veşartî dijî tevgera Kurd tê de gelek min dîtin. Min ji gelek hevalê hêja re rastî telefon vekirin bilez ji rojnamevana re min vekirin got hûn çi dibêjin ser vê peymanê gelo em zanin yanî em zanin ku giraniyeke mezin ser General Mezlûm Ebdê heye lewma berê xwe da û vê peymanê emze bikî bes gelo heta çi qadê jê dihate xwestin wê peymanê ji hev de hûrgulî lê meyzênê û nûka emza xwe bavêjê de ew heta îro jî ez dibê qey kesek ji me hê xweşik nizanî. Ew wan hevala bi geşbînî bersiva min dan dibû kara xwe bike û em diçin û gelekî xweş e û hêdî hêdî û dîsa min got wallah ez nizanim. Min ji Quranê xwe re jî vekir Siyamen. Ew wîna bi rastî weke min mesele dît got gelek xerab e. Got ev peymanaha ji bonî tevgera Kurd paşeroja Sûrî bi tevavî û taybetî tevgera Kurd re ji netewa Kurd re gelek xerab e û ji netewê dîn re jî. Yanî tiştek zelal nabê, bi navê Kurd hatibû nivîsandin lê Kurd mafê wê Wey çawa destûrê da? Ê me nizanîbû destûr heye nîna, ev çi destûr e? Ew xwe li balê hebû, hazir bû, ewî zanîbû çi dikê. Ew piştî wê dom nekir yanî rêbaz derket û xelkê me siyasiyê me tevgera me hemû şok bû, rêvebira xweser jî şok bû, xwe jî wa jî ew bawerî nedikir ku heta wê qadê Yanî bêrêzî hebê destûreke hewqas lawaz binvîsên erê jî demkiya lê rêbazeke mafê Kurd tê de qet diyar nabê û nîna û naxwazin jî hebê û rêbaz çû hatiye emsekirin. Yanî yek nikarê ji niha îro siba biguherê bi dîtina min giraniyeke mezin Divê em ser lingê xwe ne yanî em ser lingê xwe bin, em nerûnin çi li diaspora çi li welat û em dijî nerazîbûna xwe dijî vê rêbazê bikin. Eger nîv sale dî jî newê guhertin belkî jî ku giraniyeke mezin li wa bibe belkî jî guhertinek çêbibe ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve, ji aliyê Yekîtiya Ewropî ve, ji aliyê gelek wezîrên derve yê Ewropa hemî jî destê me digirin û ez di wê baweriyê de me ku em pêvajoyeke gelekî xirab verin ha dimeşin û tiştê herî xweş gereke berî du sal sê sala ev levhatî û civînên yê meclisê û yê rêvebira xweser ku niha bi ser hev de diçin ev tiştekî pîroz e û em meyzênin ka wê çi ji wa peymana derkevê de em karibin paşeroja xwe li ser ava bikin. Belê, saet xweş gelekî spas mamoste Xunav li ser van zanyariya. Belê mamoste Rêzan em herin ba te. Belê ana mamoste Xunav anî ziman jî ev nêzîkbûna Kurd û Kurd ji hev re. Dikarî hinekî tu wek endamê ê pêwendiyên ji derve yê ê Encûmena Niştîmaniya Kurdî dikarî hinekî ji me bidê xuyanîkirin ev rûniştin encamê wê gelo di pêşrojê de gavin hene di navbera her du beşan de tiştin hene dikarî hinekî bidê xuyanîkirin ji temaşevana re. Belê. Tu zanê min dixwest car dî ez hinekî li ser destûra demkî ez hinekî biaxivim yan jî hen wê wê careke dî lê vegerim yan na. Dema me giş destûra demkî ye, em ê biaxivin, hûn ê ser biaxivin. Bi rastî bi rastî yanî ji bo vê destûra demkî ji ber ew herî giring e ji bo me. Ji bo me Kurda. Teblo yanî em dizanin yanî ew ragihandina destûrî yan destûra demkî çilo tê nivîsandin. Yanî wextê gava şoreşek li welatekî çêdibe yan jî guhertinin mezin di welatekî de çêdibe, rejîm dikeve. Divê yanî divê di vê halê de ew kesê ku wî welatî hukm dikin ew ê bi demkî wî welatî hukm dikin yanî Destûreke demkî didênê heta ku hilbijartin di wî welatî de çêdibin yan jî heta parleman çêdibin şêweyê rejîmê, şêweyê hikûmetê, dewletê hemûkî tê de din tê nivîsandin. Ew bi xwe ew destûra demkî ne bi wî ferhî gereke nehatiba nivîsandin, gereke bi kurtî hatiba nivîsandin, xalên serekî hatibana nivîsandin, ew xalê ku çilo karibin di dema saleke yan du sala de rewşa vî welatî werê birêve bibin. Lê mixabin yanî ew bi xwe hatin xwestin xwestin bi şêwekî vê destûrê dênin, xwestin yanî bingeheke serekî ji bo destûra destûra daim ya ku ji Sûrî re werê danîn û ev ya herî zehmet e û herî xerab e ya ku em li ser disekinin. Bi rastî yanî Kurd îro yanî ne bi tenê Kurd îro hemû pêkhatiye Sûrî yan çi kesê Dirzî, çi kesê Elewî, çi kesê Kiristiyan, Êzîdî hemû pêkhatiye îro di Sûrî de yanî ew ji vê destûrê vê destûra demkî qet nerazî ne. Nerazî ne her yekî ji sedemê xwe lê bi tevayî yanî destûreke wisa navê dîmoqratiyê tê de tê de tune ye. Yan jî kê bêhtirîn ewan xwestiya yanî selahiyatê yanî diktatorekî nû ji me re ava bibe di hundirê Sûrî de. Yanî ew bi xwe em karin bêjin şêwek şêweyê avakirina diktator û rejîmeke sîstem di Sûrî de werê avakirin. Ev ya herî xerab e. Bi nisbet ji me Kurda re yanî bi rastî yanî ev derfeteke dîrokî ye ji me re. Ge em bi xwe Wek Kurd bi rola xwe nerabin, bi erkê xwe nerabin dijî vê destûrê bi rastî wê gelkî jî zehmet bê. Ez ne ez ne bi wê nerînê re me ya ku ditê gotin ev destûr wê nema werê guhertin, ev destûr wê wilo bimîne na ne bi vî şêweyî ye. Wextê gava bi rastî ev yanî karekî ceddî werê kirin û em bi dengekî qewîn em dengê xwe bilind rakin dijî vê destûrê û têkiliyê xwe bi va pêkhatiya bi tevayî re em bikin û em bi hev re hemû yê ku îro zirarê dibînin ji vê ji vê rêgihandina destûrî em ê karibin gaveke gelek pêwist rabin û em ê karibin bi rastî xwedî rol bin ku em vê destûrê biguherin û ev ê ku destûra demkî ya ku dênin gereka bi rengekî yanî kongirekî navnetewî Sûrî werê li dar xistin, kongirekî diyalogê Sûrî werê li dar xistin, di hundirê wê diyalogê de hemû pêkhatî, nûnerê hemû pêkhatiya tê de hazir bibin û ew nûner bikaribin komîtekê ava bikin, her kes cihê xwe tê de bibînê û nav wênakê de karibin destûreke demkî dênin ji bo pêşeroja Sûrî. Vî şêweyê nû Ez ne di wê baweriyê de me, ev yanî ez dibêjim gereke em Kurd çalakiyê xwe zêdetir bikin, xurttir bikin û heya min jî heye yanî bi rastî di dema pêş de wê gelek çalakî çêbibin. Tişta herî giring yanî ku ew yanî yanî ji me re giring e îro ev yek helwesta Kurdî. Yanî di dema çûyî de me ev 14 sala em bi opozisyonê re me kar dikir, bi dawî jî em gihana helwestekê me nikarî bi rastî kesekî li tenişta xwe bibînin. Yanî dimênê cardî Kurd bi tenê wextê gava destê wa destê hev de bê, wê karibin bi rolekê bilîzin, roleke giring bilîzin di avakirina Sûriya nû de. Lê gava Kurd. Ne li hev bin û wê nikaribin heta wan têkiliyê xwe ba pêkhatiye dî re jî çêbikin, wê nikaribin têkiliyê xwe bi hemû pêkhatiye siyasî di hundirê Sûrî de çêbikin ji bo ku karibin Sûriyeke nû werê avakirin. Ji ber vê nakê yanî ya herî gava pêwist ji me re yekî helwesta Kurdî ye. Û tişta çêbûyî bi rastî duho yanî ew civatek gelkî giring li dar ket bi hazirbûna nûnerê Emrîkî û hazirbûna Kak Mezlûm û PYD û Encûmena Niştimanî Kurdî bi hev re li hevdû kirin ge reşpelikek yanî bi hev re li hevdû kirin dîtina siyasî li hevdû kirin. Yanî ew pelika siyasî ya ku helwestê Kurda di helwestê Kurda di pêşeroja Sûrî de û mafê Kurda di di destûrê de hemû di wê pelikê de hate danîn û li hevdû kirin û qebûl kirin. Aya tiştên teknîkî mana tiştin ew tiştê teknîkî yê ku ez bawer dikim ev partiyê PYNKê yê ku ew jî kê partiyê Rêveberiya Xweser in. Ew bi xwe jî kê dibêjin divê em kongirekî li dar xin, hemû kes tê de hazir bibin, di wî kongirî de em ragihênin vê vê kaxeza ku me li hevdû kiriye. Hinekî ev yanî li cem me wek Encûmena Niştimanî Kurdî me bi erkê xwe rabûn, me dikarî û em nerîna xwe bi PYD'ê re bikin yek. Ev dimênê vêce li gor PYD'ê Wê çiqasî karibe van van partiyan razî bikin ku em bi hev re bigihine qonaxekî û em wê mizgîniyê bidine xelkê Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê bi tevayî ji ber xelkê Kurdistanê hemû parçeyê Kurdistanê li benda mizgînîkê ne ji me re yanî ew li benda me ne ku em ji wan re bêjin va em Kurd bûne yek va em in yê ku em karibin xwedî rol bin pêşeroja Sûrî de. Ez dibêjim yanî li gor yanî enformasyonê li cem min yanî ji niha û piştî Newrozê wê karibin ev reşpelik wê yanî ev ev pelka ku wê li hevdû bikin û wê mizgîniyê bidine miletê Kurd tevayî û ew jî çend rojê di pêş de ne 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 zêdeyî wê. Helbet ku milet çavê wan li vê rêkeftinê bû ji destpêka herfandina rejîma Beşar milet daxwaz dikir yekrêziya herdu beşên Kurdî yan helwesta herdu beşên Kurdî yekitiya helwesta herdu beşan li vir di vê derbarê de mamoste Ferhad Dirêyî Xweşka Îsra bes tiştekî min dixwest ez bêjim. Ne ez ê pê pirsim. Ji bo yanî yanî yek dîtinek dîtineke Kurdî yek helwesta Kurdî û şandek Kurdî ji bo diyalogê bike bi hikûmeta veguhêz li Şamê. Yanî ew li hevdû kirine ji bo va herdu xala. Yanî min dixwest ez vê bibêjim. Belê saet xweş di vir de mamoste Ferhad Dirêyî pirsekê dike. Belê dibêje Gelo مساء الخير في كل تفاهم أو تصالح بين الطرفين لابد أن يكون هناك تنازلا من طرف أو طرفين ترى ما هي التنازلات التي قدمها كل طرف للآخر gelo تکاری برسڤای نابدێ مامۆستا ڕێزان ئەو بەحسا تەنازل ناف کێ و کێ دەکێ یعنی دناو وەکە نابەرا ئەنە کەسێ و پێیە دێدم ئەز بێژم ئەv مەبەستاوی ئەv بەلێ یعنی گەلۆ تەنازلات عالی وان هەنە گەر حتا بگەن ئەتخوازم تشتێکی بدمە خویانی کردن ئەv پەلکا گۆما هەڤدوو گریە ئەv پەلک پەلکا بەرێ ینی ئەو خالێن بەرێنە گۆ گۆهنگی ینی ئەو دوان ڕێککەفتنێ گۆ بەرێ چێ بوونە دناو بەرە ئەنجومەنا نیشتمانی کوردی و پەیەدێش بەرێدا ئەو پەلکە کە دناو مەدە هەبوو. ئەو پەلک ئەو خالن یعنی ئەو خال هەنێکی هاتن گوهرتن لە گۆر دەما گۆ ئیرۆ سووری تێرە دەرواز دەبێ یعنی مە بەرێ لەسەر وێ پەلکێ مەل هەڤدوو کریە هەنێک یعنی ئەو ناکۆکی ئەو دلمانی ئەو بەرێ تشتن هەنە لێ مە گۆتیە ئەمێ هەموو تشتی دێنن ئالیکی ئەمێ لە هەڤدوو بکن چرۆ یعنی ژبەر ئەم ڕەوشەکە ئاوارتە دەنە ڕەوشەکە پێدڤیا کوردا حەمووگا بمە هەیە ئیرۆ بڕەوشەکە گۆ هەر کەس دخوازێ گۆ ئەم وێ هەلوەستا خۆ بکن یەک وەک مگۆژی کێ مگۆ نەبتەنێ ڕۆژاڤای کوردستان هەر پارچەی کوردستانی هەموو ژکێ بەندا vê vê مزگینیەنە ji ber vê jikê ez bawer nakim kesekî tenazul kiribê berê yanî em yanî heta em tenazulê ji hev dir bikin ne ew gelek astenga mezin e lê ez dibêjim em bi hev re me li hevdû kiriye û em dibînin bercewendiyê Kurd di Sûrî de ku em li hevdû bikin û çi qasî rojekê berî rojekê em karibin vê levhatinê çê bikin em ê wil qasî karibin xwedî rol bin di pêşerojê de. Ev yek ya di dua jikê ez ji bîr nekim yanî rola Serok Berzanî di vê rêkeftinê de gelek gelek mezin bû û ewî yanî wextê ku nûnerê xwe Doktor Hemîd Derbendî şiya de cem kak Mezlûm û peywêra ew nakê xwestin cem xwe û ew diyalog dest pê bû. Ev ji alîkî ve ji aliyê dua ve jikê rola Emrîkiya û Ferensiya û yanî Ewropiya temamî yanî roleke gelkî giring leyîstin di danûstandinê di nav her du aliya de û bi rastî jî kê karîbûn di wextekî de ev danûstandin bi encamin baş derkevê û hêviya me ew e jî kê di rojine nêzîk de em karibin wan wê mizgîniyê bi temamî bidine xelkê xwe bidine Kurdistanê bi tevayî. Em hêvîne em hêvîne ku gê adar wek cê kêfxweşiya me û cê xem û derdê me ku kêfxweşiya me bi yekrêziya her du aliya be ku gê mizgîniyê bidin miletê xwe. Gelekî spas mamoste Rêzan Mihance mamoste Xunav. Mamoste Xunav gelo di nerîna we de dûrxistina Kurdan ji pêvajoya ragihandina destûra destûra Sûriya nû de tevlî gogê ew beşekî serekene bengehînin ji ji nerînên siyasî û ji hebûna siyasî û eskerî. Bi taybet dema ku rêkeftin navbera General Mezlûm Ebdê û Serokê Sûrî Ehmed Şer'e çêbû. Dikarin nerîna xwe ji me re bidê xuyanî kirin? Belê, ew niha yanî rejîma Esed xwe re Hizbê Be'es bi xwe re Cumhuriyet Erebiya Sûriye anî dema ku Eşşer'a emza kir di bin emza xwe de danî El Cumhuriye Erebiya Sûriye. Gereke wê kêlîkê yanî mirov hinekî hûrgilî li meselê meydan be. Ez nizanim heta çi qasî min got bi çi dext anî çi giranî li ser general hebû. Gotibana yanî weka ev emza halo dibêje em hatine peymanekê ji bo em aştîxwaz in, em hatine ji bo mafên mirova, ji bo netewên di Sûrî de dijîn û niha ez dibînim ev tişt dibe. Elmuhim ev tişt çênebûne rêbaz yanî rêbaz gelekî jî xirab e. Ji xeynî xirabiya vê rêbazê yanî evê hana jî şerîa jî bi xwe re têne meydanê. Yanî dewlet yanî sekularîtêt ji hev cuda nakin. Yanî dewlet bi misilmantiyê ve girêdin û ji kere dibêjin gotin jî yanî bê rêzê ji kesekî ji wan netewên di Sûrî de ku hene bigirin ku ew kesê bibê serok divê misilman bê. Û ji bilî vê jî gelek xalên dî tê de yanî ewa Kurdî nayê gotin di di rêbazê de yanî nabê netewa Kurdî û nikarê jî bê netewa Kurdî bê mesele çi ye belkî destpêkê tê bîra milet hemûyî tê bîra me tev de çend cara jê dihatine kirin tu ku wê rewşa Kurd çi bê ev 14 sala Sûriya diparêzin xwîn gelek rijandine tundûtûjî gelek xwarine ewî bi devê xwe digo el ixwe el ekrad cihekî way taybetî heye el ixwe el ekrad ezab xwarine weke me cara talî çi got ez nizam geleka ji we hez kir an na go el ekrad eyn wilo jî go el ekrad dixwazin ser erdê Sûrî tiştna bikin ji dewletê dîra yanî mirov zanîbû ku hatiya şîretkirin û bi rengekî gelekî jî bihêz û şîretbûna wî jî ji aliyê Tirkiya ve tê. Yanî wezîrê derve ê Tirkiya dema xatir xwest gotibû wana mafê Kurda bi cih bênin. Gelo ew wî ji vî tiştî çi dixwest? Yanî mafê Kurda bi cih bênin ji bo ku aloziyê wî ser sînor çênebin ji bo ku eman di Tirkiya de çêbê an jî kê leystikek bû tiştê xwe cî bi cê kiribûn bi şerih re û hema wilo hayş mafê Kurda hebin. Û dîsa jî piştî vegera Tirkiye dîsa jî ev gotin got ku hayş yanî mafê Kurda hebin. Em nabînin çi dibê yanî em dibînin yanî li dûv hevdû tavêjê Kurdistanê û şerih jî guh û çav girtine. Yanî leystikeke gelekî qirêj niha dibê bi rastî. Û ez gelekî kêfxweş im wextê siyasiyê me dibê wê halo bê wê halo bê û em ê bi yani gelekî xweş e yek dayim erînî bê ne lê ez bi xwe niha wilo nabînim û ez yani miletê Kurd Kurdistana Sûrî de di metirsiyeke mezin de ye û alîkarîke gelekî mezin jê re pêwîst e û ez di wê hêviyê de me erê em ze jî kiriye di peymanê de em ê eskerê xwe tevlî eskerê yê Sûrî kin yanî em ê bine yek lê ez di wê behweriyê de me ku ev tişt nabê û ku nebê jî ez bi hêvî me ku şerê navxweyî dernekeve îda hûn dibînin bê li sahil çi dikin têra serê xorta jê dikin weke çilo serê berxika jê dikin û Allahu Ekber yanî metirsiyeke mezin heye û dîsa yanî ez dibêjim divê em li diaspora jî û Kurdistanê jî ev yekrêziya ha cihê rastî yanî dilxweşiyeke mezin e û mesela ku kî ji kî re çi deynê ew vêce di nav xwe de ew ê safî kin me demkî li hev hatine wê safîbûnek jî hebê û em di wê hêviyê de ne ku em xelkê me diaspora ku destê me dirêj e em nesekinin û em çawa nesekinin weke niha ev Newroz wê bi navê alîkarî çêbê sibe êvarî em li Berlînê misteşarê Elmanê ku nû bibê misteşar ew Merz wê li wê derê bê em ê wî bînin sibe êvarî divê em nama binivîsênin divê em nesekinin divê siyasiyê me û gelek parêzerê me hêja li Ewropa hene bi rastî dîsa bi horgulî xweşik rêbazê bixwînin û wê peymana ku bi General re hatiye emzekirin bixwînin ka tiştê veşartî di ku de ne em karibin tiştna ji wa ji nav her du awa derxin û pey mafê xwe bikevin. Em bê ev û ev di peymanê de hatiye gotin çima di rêbazê de nehatiye gotin di wir de em giraniyeke mezin bikin û ji xwe tiştê em dibînin netewa Durzî gelek bi rastî nizanim şêr derketin li ber hemberî wî sekinîn ku em nakin. Em tiştekî bi we re nakin, tiştekî jî em emza nakin. Ez nizanim vêce giranî ser wan nebû, hinekî azadtir bûn ji me, mesele çilo bû em nizanin. Lê divê em hay jê hebin ku yanî cografiya niha Kurdistana Sûrî nema wilo hesan e. Bi rastî ne me wilo hesane tevlîbûnek ji xeynî eşairê me yê erebî ku em bi rastî em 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 yek in yanî em kirîv in em yê hev in em behweriya me bi hev heye lê gelek însanê dî hene gelek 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 kes ketine Kurdistanê de gelo wê bi wa re çilo bî. Yanî ez xwe dixwazim geşbîn bim, dixwazim jî bê paşeroja Kurdistana Sûriya wê azadbûnayê nêzîk bê, lê tiştê ez zanim di xeteriyeke gelekî mezin de ye û ew haziriya xwe bi rengekî gelekî hûrgilî dikin, yanî şerih gelekî jî bi hûrgilî dike û hêdî hêdî pêşiya xwe vala dike sahil hêdî hêdî bi xwarê de werê heta vêce dora me hat Xwedê nekê lê em qewet in, em hêzeke mezin in, em netewa duwemîn ya mezin in di wir de û divê em vê hêza xwe zanibin. Rêveberiya xweser karekî hêja kir di wir de. Zimanê kurdî, zimanê xwendegihê me, şagirtê me hemû bi kurdî diaxifin, nikarîn hal wa qedexekê Weleya we nema yanî bi enê gelek tiştê hene ku wê nikaribê desthilatdariyê li ser kê û bi wa tişta belkî îda em karibin bi pêş ve herin û divê em bi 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 Kurdistana Sûriyê bikevine peywendiyê bi rastî. Divê em zûma çêkin, divê em bi hev re bikevine peywendiyê de û ka em karin ji aliyê xwe ve çi bikin, em çi nekin. Belê ana min gozê bêjim mamoste tu jinekî gelekî jîr û jêhatî û gelekî kar û xebata te heye û tu ji kev di li Almanya rûdinê û naskirina te bi kesên wek parlamentora wan heye gelo planên hene di pêşrojê de ku karibin em berevaniyê di ber mafê miletê bi xwe Kurd bikin û ger ev destûr ma li cî çawa karibin zixta em ê li wan bikin ku bê guhertin. Planên ba we hene anaka wek te gotin û berê we li Berlînê yê û em dibînin wek nû dan û standina te û naskirina te gelekî bi gelek kesên bilind re heye di hikûmeta Elman de. Belê fermo. Planê plan hene bi rastî û hevalê me jî hene û pêlîkeha min got wezîrên derve yê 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 Ewropa bi piraniya wa. Bi miletê Kurd re ye û hemû jî dibê bê miletê Kurd, bê netewa Kurd di Rojhilata Navîn de wê eman û aştî wê wê nebê. Yanî destê me digirin û zanin jî ku Kurd gelek fîdakarî dana û naxwazin hema wa wilo bihêlin. Heta niha ew jî li wê bendê bûn dibê em hemû hij we dikin ûn hij hevdû nakin. Ê vê ceva hêdî hêdî wî em jî hij hevdû dikin. Ev tişt jî ji holê hêdî hêdî dirabê em meyzên ka peymanê di nav wa de çê dibin çi ne bila zelal bin ji me re jî de em zanibin û piştrast em her neva cihê bilind û em daxwaziyê xwe ji wa re pêşkêş bikin. Keçê me yî parlamenter hene, xortê me yî parlamenter hene. Hemû jî telefon vekiriye û hemû jî dibêm amade ne û ez bawer dikim ez ez yek ji wayê ku ez naxwazim şaşîtiya bikim. Ez dixwazim bi rastî yanî gelekî piştrast bim ji meselê ke kîja alî ve dimeşê û nû ve em xwe pê bikin. Ne ku em bi lez û şaşiya bikin û û û û dîsa tiştek bi ser nekevê. Lê tiştê ez zanim em Kurdê me, Kurdê me yî li wê derê, Kurdistana Sûrî de xeteriyeke mezin de ne, divê em hay ji we hebin, divê em piştgiriyê ji we re bikin. Ne heme bi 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 devkî em bêjin, divê yanî ji hemû beşan ve divê em bi we re alîkar bin. Û em meyzênin hêdî hêdî yekrêziya wa wê gihê çi qûnaxê û bi wê yekrêziyê, bi wan peymana, bi wan zanîbûna îde em ê çin kesên dilxwaz re rûnin yê Almanyê ku ji ji yanî hevalên tevgera Kurd in. Gelekî spas, gelekî spas mamoste. Em herin cem mamoste Rêzan. Belê mamoste Rêzan, gelo hûn çawa li hêzên navdewletî dinerin wek Amerîka, Rûsya, Tirkiya, Yekîtiya Ewropî ji bo vê pirsgirêkê û gelo wê wê zixtin navdewletî hebin ku ev destûra hanê guhertin têkevê dê? Dizanê bez berî ge ez berim vê bersivê bi rastî min dixwest tiştekî ez bibêjim yanî yê me niha yanî di sê plan hena yanî we we behsa Newroza kir yanî xwezî ku em karibin van Newrozê ku li dar kevin ew Newroz bibin şêwek şêweyê yanî protestê ji bo vê destûrê. Û ev ez bawer dikim wê çê bibe. Yanî niha em roja 21ê wê nakê Newrozê. Newrozê de yê kerema xwe Ji 21ê heyvê 21ê heyvê li Hêrnê Komela Aso Newrozekê li dar dixe. Yanî ew navê wê Newrozê jî piştgêrî ye ji bo Rojavayê Kurdistanê. Her wiha jî kê yanî em dizanin ku îro Konfederasyon û civaka Kurdî li Almanya Newrozekê li dar dixin li Kolnê û ew Newroz jî kê ez bawer dikim wê yanî em hêvî dikin yanî xelkê me hemû jî kê tê de hazir bibin em bi destekî em wê wê Newroz bikevê xizmeta vê projê me de vê projê ku bi navê navê Newroza li Kolnê navê wê piştgêrî ye ji bo Rojavayê Kurdistanê û îro em Rojavayê Kurdistanê di qonaxeke hestiyar re derbas bê, pêdiviya wê bi şêwekî vê vê hejmareke mezin ji xelkê heye û ez bawer dikim jî kê yanî komela Newroza li Kolnê wê bi namekê ji wê xelkê wê derkeve ew nama wê werê wecihandin ji ji Ewropa û ji Amerîkiya re û em weke xelkê ku îro li vê dirê em civiyane em refda destûrê dikin, em vê destûrê qebûl nakin. Ji ber vê na jî kê yanî min dixwest ez vê bibêjim. Yanî ge em Kurd em hebin weke xwîşka xwe nav gotî em Kurd em hebin em hij hevdû bikin destê me destê hev de bê yanî ew li hevkirina ge Encûmena Niştimanî Kurdî PYD re û ew yanî yek rê helwesta Kurdî wê bandore xwe gelek giring bike di pêşeroja plana de. Ji ber vê jî kê yanî em yekşema çûyî ew yanî rêxistina mafê mirova maf civatek çêkir li li Êsin û me li wê dê de jî kê me li hevdû jî kir û komîtek jî hate damezrandin ew komît bi erkê xwe dirabê wê ew komît karnek gelek baş. Plan baş dayîne pêşiya xwe wê doza yanî wê vexwendinekê ji hemû partî û rêxistin û komele û û civakta sivîl hemûa wê dawa civatekê ji ware bike wê pevra danûstandinê bikin çilo çi karî bikin ji bo dijî vê destûrê derkevin. Ev ji alîkî, ji aliyê dua jî kê danûstandinê bi nûnerê va pêkhatiya re bikin ya sisiya danûstandinê bi partiyê yanî Elman û partiyê Ewropî re bikin ji wa re bidine xuyanîkirin çiqasî ev destûr xetera wê li ser Kurda heye û ser hemû pêkhatiyê Sûrî heye. Ji ber vê jî kê yanî ez dibêjim yanî ev tişta herî giring ji me re yanî îro em Kurd bi rastî dostê me hene. û em pê kêfxweş in ji kê. Yanî ev yanî kêfxweşîkê li cem me çê dikê. Yanî em dibînin yanî gava wezîrê derveyê Ferensî hişkere dibêjê dibêjê yanî Sûrî yanî ew Kurd divê şirîkê hevbeşê avakirina Sûrî bin û ew dibêjê gereka di ji roja yekemîn alîkar bin ji bo avakirina Sûrî. Wextê gava wezîra derve ya Elman dibêje yan wezîrê ya welatê Ewropî bi tevayî dibêjin didê xuyanîkirin ino îro welat tev de yanî yanî Ewropî jî û Emrîkî jî kê alîkar in bi me re bi rastî ji bo mafê me alîkar in bi me re yanî na em nema bi tenê çiya dostê me ne ne çiya tenê dostê me ne dostê me li dinyayê pir çêbûne didê xuyanîkirin jî kê Kurd yanî Kesin demokrat in, kesin hez jiyanê dikin, dixwazin ku welata ava bikin. Ji ber wilo jî kê dostê me pir çê dibin û ev jî kê em hêvî ne em karibin vê jê qizinc bigirin. Ji ber vê jî kê niha ez dixwazim vê bibêjim, niha nûnerê Ferensî û Emrîkî di wextê gava wê rêkeftina di navbera encûmenê û PYD de wê rêkeftinê gava belav bike. Ez bawer dikim nûnerê Emrîkî û Ferensî dê de hazir bibin û ew jî kê bi roleke gelkî giring dileyîzin ji bo yekrêziya, yek helwesta Kurdî û ev tiştê henakê didê xuyanîkirin dostê me hene û dostê me jî kê qewîn in û xurt in jî kê û ez hêvî dikim ew dostê me yanî em em li gor wan hêviyê wa dostê xwe bin yanî wextê gava ji me re dibêjin hişkere jî em dixwazin vê bibêjin ge em Kurd yek bin û têkiliyê me pêkhatiyê Sûrî re xurt bin, em ê karibin rêveberiya Sûrî bikin û ez di vê baweriyê de me û di pêşeroja Sûrî pêşerojeke xweş bê, yanî rast e em di rewşeke gelek zehmet re derbas dibin, îro ev sîstema rejîma nû ya ku hatiye ser Sûrî heta vê ez nizanim heta niha nayê diyarkirin ku hatiye Sûriyekê ava bike, tê diyarkirin ku hatine hukm bikin û ev tiştê hanakê wê gelkî jî xerab bê û ev ev Yanî ev komkujiyê mezin yê ku li nav elewiya de çêbûn û ev yanî hatina dijîtiya xelkê dikin û mixabin tiştekî gelek xerab a. Yanî îro rejîmek nû hatiye hîn veguhêza, hîn pêdiviya wê heye ku xelkekê çêbike, dirziya dike dijminê xwe, kurda dike dijminê xwe, elewiya dike dijminê xwe, her kesî dike dijminê xwe ji bedêla ku werin kongirekî li dar xin û xelkê bicivînin û bi hev re danûstandinê bikin, çilo Sûriyekê ava bikin, lê mixabin hatina didine xuyanîkirin em hene. Yanî ez bawer dikim heta ew bi navê ku dibêjin em bi navê Sinna ne, ew jî ev beden ne rast e, ji ber beşekî mezin ji Sinna heye ji vê hikûmetê ne razî ye. Mixabin yanî yê me me dixwest yanî nasnama Sûrî em bêhtir geş bikin lê mixabin ev ne hatin her yek vegereha nasnama xwe yî xwecihî her yekî li xwe gereha û ev didê xuyanîkirin bi rastî jî pêdiviya me bi vê qonaxê hebû pêdiviya me ku em yanî her alîk cihê xwe bigirê karibê yanî danostandinê pevre bikê bigihine behwerîkê çilo karibin bi hev re bi hevbeş Sûriyekê ava bikin. Ez ev tiştê ku tê gotin daîmen ser Van pêkhatiya li Sûriyeyê parçe bikin, ez dibêjim ne Kurd, ne Dirzî, ne Elewî ti yanî ti yanî proje cem wan nîn ku Sûrî ava bikin, lê bi rastî evê ku hatine hukm bikin bi vî şêweyê ku îro vê ragihana destûrê didênin, yê ku navê dikine Cumhuriyet Erebiyê Sûriya, yê ku navê nake dikine Misilman, yê ku dixwazin dewletekê li Sûriyê ava bikin, dewleteke net Ereb, netewî, Erebî û Îslamî, ew dixwazin Sûrî parçe bikin û ew me dehf didin ku Sûrî parçe bibe, lê em ji dil heta îro jî em ê hemû hewldanê xwe bikin ku em van pêkhatiyê bi tevayî re em Sûriyeke nû ava bikin û her yek em Sûriyek ku ji Sûriya hemû re bê ne ji ji alîkî tenê re bê. Belê saet xweş gelo gelo di nerîna te di wê zixtên navdewletî hebin ku karibin biguherin vê destûrê? Bêguman gelek yanî ضغط heye û ew dihate xuyanî kirin heta ew li civata çêbûyî li Brokselê û ew gerek bû mesen yanî ew cih yanî civat eslen ji bo alîkariya Sûriya bû, ji bo alîkariya xelkê Sûrî bû, ji bo avakirina Sûrî bû. Lê mixabin yanî we dît wezîrê xariciya yanî Şîbanî tundrê wê civatê de dibêje çi? Dibêje yanî yanî kêmnetew yanî eqellîkê hukm dikir li Sûrî ji ber wilo jî kê yanî 15 milyon muhacir bûn, milyonek hatine kuştin, yanî negotin û yanî ev yanî niha em yanî piranî hatine em îro Sûrî hukm dikin. Yani ev gotin bi xwe gotinek gelkî jî şaş bû û ew ev tiştê ku îro li Swêda çêdibin, ev tiştê ku li nav Elewiya de çêbûn, hemû jî bandora xwe û ev destûra ku hatî danîn û ev şêweyê li darxistina kongerê diyalogê di nav Sûriya bi xwe de ev hemû jî kê hate xuyanî kirin û heta niha ti gavê ceddî yanî vê hikûmeta xwe veguhêz nekiriye bi rastî ti gavê hemû namê ku didê hemû nam ji bo derve na ji bo ku derve qanî bikin lê ew nizanin û ev nema çax çaxê wê yanî îro her kes tiştê ku li Sûrî di hundirê Sûrî de çêdibe hemû xuya ye û ev dexta mezin bû yanî ew kesê ku yanî di nama de hişkere bûn ji ware gotin wezîra derve ya Almanî jî got û ya ya welatê Ewropiya jî gotin ku em dixwazin ku Sûriyek ava bibe ku hemû pêkhatî tê de beşdar bin di avakirina Sûrî de û pevre karibe Sûriyeke nû ava bike, Sûriyek demokrat, Sûriyek hevbeş ew gerekî me ye û ji ber wilo jî kê ev perê ku dane hevdû yanî wê wa pera baweriya wa heta dawî nayê ku wa pera radestî vê hikûmeta veguhêz bikin ew ê diriya yanî saziyê xwe re wan pera belav bikin û ev jî yek şiklek şêwek şêweyê dextê ye ez bawer dikim û heta niha jî kê didê xuyanîkirin Amerîka heta kêlîka ku em tê de hîn nerîna xwe hişkere nekiriye ji hikûmeta Şerê û hîn jî kê negotiye û em em ê wan yanî ew yanî cizayê ku li ser îro Sûrî heta niha nerakirina û gelek ciza nehatine rakirin, didê xuyanîkirin heta dawî baweriya wa bi vê hikûmetê nayê, hêviya me ew e bi rastî jî kê em ji dil dixwazin ew hikûmet xwe vegerê, ew hikûmet karibe kongirekî yanî Sûrî bi tevayî çêbike, hemû kes tê de hazir bibin, lê bi rastî jî kê hêviyê me gelek cara qels dibin di vê ragihadina destûrê de yan jî ev tiştê ku li nav Elewiya de çêbûyî, tiştê herî kamax yê ku me dît yanî bi rastî jî kê ew yanî ew yanî kelo yanî ew xwarina ku ku îro rêveberiya xweser ya ku bi navê bin navê Hilal Ehmer ez Kurdî şiyandin wê dirê ew nav qebûl nekin ku çênabê navê yanî Hilal Ehmer Kurdî derbasî sahil bibe yanî ev didê xuyanîkirin çiqasî yanî hîn ew yanî hêz hêzin yanî nehatine Sûrî ava bikin nehatine ku me bikine şirîkê xwe di avakirina Sûrî de û ji ber wê jî kê niha em li pêşiya qonaxek gelkî zehmet in niha siba Newroz e ge ge Şerê nikaribe pîrozbahîkê bide miletê Kurd di Sûrî de ev bi xwe jî kê wê bibe xaleke gelkî giring ji bo yanî em zanibin yanî hingê wê werê xuyanîkirin çiqasî helwesta wî ji bo Kurda çi ye. Tiştekî dî jî min dixwest ez bibêjim yanî belkî xwîşka Xunav me gelkî dirêjî kir qusûrê efû bikin. Xwîşka Xunav behsa wê ragihan rêkeftina di neqeba Şerê û û Mezlûm de kir. Yanî îro tiştekî gelkî giring heye. Yanî îro civatek çêbûbû. Ew civata ku çêbûbû di navbera nûnerê hikûmeta veguhêz û di navbera kak Mezlûm de. Kak Mezlûm tiştê ku ji me re hatin ji wa re hate gotin ji bo mafê Kurda û ji bo tiştê siyasî yê me em nehatine rêkeftineke siyasî were bikin me rêkeftineke siyasî kiriye em hê yanî yê me wê şandek hebê ji herêmê wê şandek hebê ji Kurda ew ê danûstandinê bike ji bo mafê Kurda û ji bo pêşeroja Sûriyê çilo karibin Sûriyekê ava bikin. Belê gelekî spas gelekî spas mamoste Rêzan tu bersiva gelek pirsê min dide. Gelekî spas saet xweş gelekî spas em cima mamoste Xunav bersiva gelek pirsê min dide pirsê gelekî spas mamoste Xunav gelo Tiştê me em ê bêjin. Belê gelo hewldan wê hebe li cem Kurdên me ku berê xwe bidin dezgehê navdewletî ji bo nerazîbûna xwe ji vê destûra Sûrî nû bidin û gelo di nerîna te de çi sînaryo hene? Gogê bicîkirina mafê Kurda di destûrê dibê kirin. Me di pirs kirin, me got ji bo bersiva pirsê Çend care hate vegerandin. Belê fermo. Piçkî te xwe piçkî paş di birbaya ji bo Çend care hate piçkî paş ji bo kamîrê ji bo belê hewlo belê fermo. Çend care hate vegerandin ku yanî giraniyek divê li ser vê rêbazê were kirin. Giraniyeke bi rêk û pêk. Yanî çilo destpêkê de yanî em bêjin general birêz Meslûm Ebdî general a ne mirovekî siyasî ye. Gereke kesekî dî çû ji dêlayî ve ew peyman emze kiribane. Gelek tişt em bê gereke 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 tiştê bi hûr çû. Lê ew şaşî bi rastî divê nevegerin tiştê wilo. Ya di dua peymana ku li Tirkiya jî derket ji aliyê Serokê Partiya Karkerên Kurdistanê Abdullah Ocalan ewî jî peyman derxistin Mezlûm kekê Mezlûm ku ew peyman ji bo Bakur in ne ji bo Kurdistana Sûriye. Ew bi rastî gotineke gelekî cihê xwe de bû, siyasî bû, hêja bû ji bo milet jî û hem ji bo aliyê hincetê Tirkiye ve û hem jî ji hincetê viyê camêrê ku bûye serekê Sûriya Colanî ve. Ew yanî wê rawestandin nebê li Ewropa. Tiştê ez zanim, tiştê ku niha ez û hevalan pevre ê ku em yê dezgehên sivîl ha em pevre diketine xebatê de û em gelekî di guftûgoyê de ne. Lê ez hij wilo dikim bi rastî ku pêşî em zanibin çi kevir hatiye danîn û em ser ava kin. Li ber wê yekê min got ew peymana ku derket li Tirkiyê ku ew şanda çûbû cem Serokê Partiya Karkerên Kurdistan wilo hatibû gotin jî ku wan ala wê wî tiştî ne ew jî nema li meydanê derkevin. Vêce divê eger tiştê wilo peyman me me gotin erê baş e em Tu serê me bi wê peymanê neêşê em Kurdê Sûrî ne, em Rojavayê Kurdistanê ne. Gerek bê em wan tiştê xwe hay jî hebin. Em milet jî şîret bikin. Yanî tiştekî demkî ya heta ku em qezenca xwe bikin. Îde em azad in. Lê di vê dema ku em em jî zanebin, em jî zanibin em çawa gavê xwe davêjin. Yanî ew ez bi qey wezîrê derve bûye Îsraîlê nivîsek şiyan ji Kurda re. Ku wellehî yanî çiqa piştgirî ji me bê xwestin em em amade ne ji alîkariya Kurd re lê di bin ewa xwe de danîbû çima bes çima yanî çima halo bû. Em bi hêvî ne ku em bi her tiştî yanî her tişt zelal bê û her tişt di alavên ragihandinê de anî tiştê di bin desta re jî bê Ew peymanê Ewropî dibe bîlateral Beziehungen ew ew peymanê dibin masê re çêdibin em her tiştî agadar bin de em jî zanibin di di xwepişandana de sekinandina de li ba siyasiya li ba hezkiriyê me em çawa zanibin bilivin yanî ew gelekî girîng e bi rastî yanî ew ji destê me tê û ji destê me baş jî tê û em geleka jî dibînin û wek em gotî sibe em li Berlîn in, em hem wezîra dibînin, em hem misteşar dibînin, em li wir geleka dibînin, name jî me amade kirina em teslîm bikin. Ez divegerihim rast çime Newrozeke dî li bo xwe, Xwedê nayme malê jî. Li wê dê jî min nivîsek hazir kiriye mihafiz û muxtarên wê mehelê gotinê xwe dibêjin, ez jî weke gotarvan danîme û di wir de jî em ê gotarê xwe bêjin ser rewşa nû ya Sûrî. Sûrî, Sûriya me tev de ya, Sûriya me ya. Em federalîzmê dixwazin, em ji dû federalîzmê nayne xwarê, em merkezî nabin, em lamerkezî dibin û divê ev gotin di guhê hemî zarokê me de jî bê û em bi vê pêvajoyê bimeşên heta ku em vê firsetê, vê derfetê ji destê xwe vê carê neberdin, derfeteke zêrîn e û ji destê me herê dîsa em mandî bûne. Lê min berî pêlekê min di wê xwepişandana berî pêlekê me li bo xwe mê çêkir. Min got min soz dabû hêdî hêdî vêca ez em herine welat û em tiştê civakî ava bikin, perwerdeyî ava bikin. Lê ez sozê didim temen û tendurist bi ku ve diçê bila herê. Heta linkî me tirbê de bê yek ji derve bê em ji dû vê doza xwe nayêne xwar. Em Sûriyeke federalîz dixwazin ku mafê me tê de. Were çareserkirin û parastin û tiştekî dîtir em bi hemû netewên li Sûrî weke berê weke berî Hizbê Be'es dema hat berî berî jî yanî nîvê serokê Sûriya hemî Kurd bûn. Cemhûriye Sûriya bû. Em wî tiştî dixwazin. Zimanê me divê devera Kurdî serdest bê, zimanê Erebî bila ê duwemîn bê, çanda me divê serbest bê, divê federalîzma me gelek dewlet yanî Elmanya hemû federalîzma. Baskis li Spanya hemî yanî gelek dewletê ve Ewropî federalîzm in û bi aştî bi hev re dijîn gelek modêl hene û van modêla em karin şanî va insana bikin ku hinekî ji vê kevneşopiya xwe derkevin û olê dûrî siyasetê bikin û em karibin di wir de vê derfetê ji destê xwe neberdin û em Kurdistana xwe, Kurdistana Sûrî azad bikin. Belê mamoste Xunav, nizan bê çima ji federaliyê ho qasî ditirsin ev beşê ku bi desthilatiya wa li ser me Kurda heye. Ez nizan bê çima ji federaliyê ho qasî ditirsin. Û mamoste pirsa me gelo tu wek seroka Federasyona Revenda Kurdistanî ya Jinê li Almanyayê ti plan bi navê Federasyona Jinê hene ku di vî derbarê de kar bikin? Belê bi rastî deh kombûneke me gelekî berfereh hebû. Hinek pirsgirêkê me dî derketine holê em li ser sekinîn. Lê ji xeynî wê jî ku dezgeheke Amerîkî heye, Finlandî gelekî bi nav û deng e û em bi ware ketine têkiliyê de jî rastî em bûne endam jî û em ê meyzên hêdî hêdî ka ji wî alî ve jî em karin çi bikin. Lê berî her tiştî niha siyaset girîng e. Hema ku ev rêbaza ha weke dibêjin xeta kesk şanî me kir ku demkiya û niha newê guhertin jî yanî heta demeke dî werê guhertin an yeke nû werê nivîsandin wê demê jî îde em ê Ez di wê beheweciyê de me têkiliyê me wê gelekî xurt bin bi gelek komele û dezgehên navnetewî. Gelek spas mamoste Xunav em herin cem mamoste Rêzan. Mamoste Rêzan gelo hûn çawa dinerin li rola Tirkiya û Îran di hebûna Kurdan ji dervî van avakirina Sûriya nû ji aliyê siyasî ve tu çawa lê dinerê? Zanê yanî bi rastî wek em dizanin yanî îro sisê yanî ew lîstikvanê gelkî giring di Rojhilata Navîn de hene. Yek ji wa Tirkiya, Îrana, Îsraîl e. Her yek ji wa bi rolekê dirabê. Bi rastî yanî di dema çûyî de Dema çûyî yanî gelek di piştî heftê Oktoberê tiştê ku li Îsraîl çêbûyî û ev tiştê ku li Xezza çêbûyî yanî rola Îran gelkî jî kê kurd kirin di Libnan de jî û di Sûrî de jî û ji vaqa welatan derxistin. Û îro jî kê em dizanin yanî Emrîkî gelekî şerekî mezin bi Îranê re dikin di Yemenê de niha. Li Yemenê niha şerê wan dikin. Lê dimênê niha bêhtirîn yê ku îro xwedî rol in di mesela Sûrî de, ser xaka Sûrî. Ez bawer nakim Îran yanî belkî karibê hin tiştna bike, hin tiştin xerab di hundirê Sûrî de bike. Lê wekî dî ez ne baweriyim karibê ti rolê bilîzê di hundirê Sûrî de. Lê yê bêhtirîn yê ku xwedî rol in îro Tirkiye û Îsraîl in. Ne Îran e. Tirkiye û Îsraîl her yekî bi şêwekî dixwazin bilîzin. Me dixwest yanî ez wek xwestek yanî xwezî dewletê erebî bêhtir karîbana xwedî rol bana di hundirê Sûrî de. Ew piştgêriya avakirina Sûriyeke nû ava bikin. Ew xwedî rol bin di di danîna yanî destûreke nû, ew xwedî rol bin di avakirina kongirekî ji bo hemê xelkê Sûrî, ew bi vî şêweyî wê gelkî giring bane ji ber ti nakokiyê kûr nînin di navbera van pêkhatiya û dewletên erebî de. Tevlû niha em dizanin yanî dewletê erebî bi roleke baş dileyzin gelek yanî ez dixwazim vê bibêjim derfetê ku didina Hikûmeta veguhêz ya Ehmed Şerع hemû kes dixwazin alîkar bin pê re. Yanî hemû destê xwe jê re vedikin. Yanî çi xelkê Sûrî hek Kurd bin hek Dirzî bin hemû pêkhatî hemû destê xwe jê re vekir. Tirkî û Îsraîl û alemê sax berê xwe danê de gotin ku em alîkar in dewletê Erebî em alîkar in ku em Sûriyeke nû ava bikin. Lê mixabin yanî ew van derfeta yanî naxwaze jê fêde bike bi rastî. Yan jî kê yanî ew ez nizanim yanî ez vê bibêjim çi bêhtirîn yê ku niha xwedî rol e cardî ez ê vegerime vê na Îsraîl û Tirkî ne. Û ez bawer dikim di pêşerojê de belkî ew nakokîn jî derkevin di navbera Tirkî û Îsraîl de li ser rola ser rewşa Sûrî bi tevayî. Vî şêweyê ku Sûrî îro tê re derbas dibe şêwekî yanî ne gelek yanî gelekî zehmet e. Bi rastî gelekî zehmet e. Îsraîl yanî dixwaze ku destê wê di hemû Sûriya de hebe. Hişkere vê dibêje. Dibê min ez ê piştgêriya hemû pêkhatiye Sûrî bikim û li cem wênakê başûrî Sûrî xeta sor in û nahêlin kes nêzîkî wa bibe û ew yanî ji ber dibêje bahweriya min bi vê hikûmetê nayê û ev hikûmet jî kê yanî bêhtir ketiye bin yanî rola Tirkî de û ew ê qebûl nakin. Û Tirk jî kê yanî îro dewleteke cîran e em bixwazin nexwazin dewleteke sînorê me pê re gelek dûv dirêjî heva hêviyê me ew in bi rastî Tirkî piştgêr bê yanî ji Sûriyek nû ve nû re tevl û gelek cara jî gotiya ino em dixwazin Sûriyek nû werê avakirin, Sûriyek hemû pêkhatî tê de bin, lê bi rastî li ser di praktîkê de tiştekî wilo çênabê. Mixabin netîca wa ew ew jî encama wa nakokiyê kûr in yê ku di navbera hikûmeta Tirkî û PKK de ne û em hêvî dikin yanî jî bi rastî ew nama Serokê PKK Abdullah Ocalan nama wî bandorekê bilîzê di pêşerojê de û em hêvî dikin jî kê yanî ew nama wî levhatinekê çêbike di hundirê Tirkî de di navbera Kurda û Tirka de. Ew levhatin wê bêguman wê bandora xwe ne bi tenê li Sûrî hebe wê bandora xwe li Başûrê Kurdistanê jî hebe, li Kurdistana Iraqê jî wê hebe. Yanî em hêvî dikin yanî bi rastî gavin pêwist werine avêtin ji bo aramî çêbibe di Rojhilata Navî de. Lê ez yanî di van demên yanî yanî ez nizanim yekê bêjê çi lê bi rastî ne diyar e ew aramî di hundirê Sûrî de çêbibe. Em bi rastî şerekî navxweyî em gelkî ditirsin, metirsîna me gelek mezin e ji vî şerê navxweyî û ew şerê navxweyî em dizanin çiqasî dijwar e û çiqasî zehmet e û yanî gelkî ji wa şerê cîran bi cîran re, dewlet bi dewlet re gelkî hesan e bi nisbet şerê navxweyî wê bi sala kevê û encamê wê li ser xelkê Sûrî wê gelkî giran bê. Yanî hêviya me ew e bi rastî ev dewletê cîran hek Tirkî bê hek dewletên din bin alîkar bin bi me re ji bo em Sûriyekê ava bikin hemû pêkhatî beşdar bin di avakirina Sûriyê de û em wî şerê navxweyî nav xwe de nav me de çênebê bi rastî em ê qelenekî gelkî gelkî giran bidin. Yanî ez nizanim yanî heta niha jî kê metirsîna mezin ya Amerîkiya jî û Ewropiya jî û ev derfetê mezin yê ku didine hikûmeta veguhêz ew jî kê ji metirsîna wê ji vê ya. Ew yanî hûn dizanin yanî berî ev hikûmete werê yanî berî rejîma Beşar el Esed bikevê van dewlet alîkar bûn heta ku Esed hinekî yanî hazir bikin ji wextekî ku aramî çêbibe vêce piştî ku Esed ket ev hikûmeta hatiye dixwazin bi rastî alîkar bin bi me re lê divê em bi xwe em bi xwe bi xwe bi hev re alîkar bin lê û ev jî kê yanî guneh gunehê hikûmeta veguhêza ew bi erkê xwe re bê di xelkê Sûriya bi tevayî de û ew di pêşiya ezmûneke gelek mezin in. Û ev ezmûn jî kê yanî wê bidê xuyanîkirin li gelo wê berdewam berdewam bê ya wên berdewam nekê. Ji ber bi vî şêweyê ku niha dikê yanî gelek wê asteng pêşiya wî derkevin û rewşa aborî gelkî wê zehmet bê. Yanî em dizanin yanî roja ku dema ku hatin gelek tiştin xweş gotin lê heta niha di prakîtîkê de tiştek nehatiye pêkanîn mixabin yanî rewşa xelkî gelkî jî zehmet e yanî weda rewşa xelkê ya aborî û rewşa yekê ya heta di ewlekariyê de gelkî zehmet in hêviya me ew e ku em yanî hikûmet hay xwe bibe yanî bi rastî jî kê rola van kesê ku yê ku ji derve hatina mêlîşiyatê ku ji derve hatina yê ku tevlî vê hikûmetê bûne ew dewreke gelek xerab dileyîzin û gereke hikûmet karibe çareserîkê ji vê pirsa gelkî zehmet re dêne. Belê gelekî spas mamoste Rêzan pirsin hene yek jê pirs dike ser rewşa pêşmergê ro pêşmergê roj gelo wê di vê hevpeymana neqeba PYD û ENKSê de wê çi be rewşa wa çi be belê va mamoste bavê manî anî û a di dua bavê manî bi navê Peyv TV danî rêz û slavên me jê re got di kontrolê de yê. دبيجي هل تعمل الحركة الكردية على فقرة فوق الدستورية لطرحها على الشرع؟ تكاري برسفي بدي كيف خوش بەرێ ینی ئەم دەزانن ینی ئیرۆ پێشمەرگێ ڕۆژ خۆرتێ کوردن خۆرتێ ڕۆژاوای کوردستانێنە بێگومان ینی حتا حتایە وێل باشووری کوردستانی نەمێنێن ئەز وێ بەهوەریە دەمە ئیرۆ ئەو خۆرت بە ئەرکێ خۆ ڕابوون ینی ئەرکێکی گەلکی گرنگ ڕابوون دژی ڕێخستنا داعش و گەلک قەلەنێ وێژی دان و ئەز دبێژم ئەو ڕۆژ ئەو خۆرت خۆرتێ مەی ڕۆژاوای کوردستانێ گەرەکە ڤەگەرنە مالێ خوا پشتی گۆ ئارامیت سووری دەچێ ببێ پشتی لەب هاتنێک سووری بتەوایی چێ بێ سووری بکەوێ و ڕەوشا خۆی ئارامیەدا وێ ڤەگەرن و ئەو ژیکێ ئەز ینی ئەزمونەکەوا هەیە گەلک ینی خبراتێ وا گەلک مەزن چێ بوونەت مەسەلەی شەردا و کارن بڕاستی پشتگێر بن هێزا سووریا دیموکرات را کاربن پەڤرا تشتێکی نوو ئاوا بکەن پەڤرە کاربن ڤی وڵاتی ینی بپارێزنش هەموو مەترسینە. ینی ئیرۆژی ئەز بۆ مەسەلا ئەنەکەسێ و پەیەدێ ئەز باوەڕ ناکەم ئەف بابەت وەرێ دانوستاندن سەر ژبەر ئیرۆ تشتێ هەری گرنگ جەم واناکێ ئەوە گۆچرۆ کاربن کاغەزێکێ حاضر بکەنش بۆ پێشەڕۆژە مافێن کووردا و پێشەڕۆژە سووری و یا دنجی کێش بۆ شان دەک هەڤبەش هەرن دانوستاندنێ حکوومەتا بە گوێزرە بکەن. ئەز بێژم دوی مژاری دەیە بهتر ینی ڕبەست لێ ئەز دخوازم دخواز بێ ببێژم ئەو خۆرتێ مەنا دەبێ بەگەرن. یا دنجی کێش بۆ مەسەلا ینی ئەو یا سەر دەستورێرە ینی بێگومان ینی هێڤیەمە ئەو بوون بڕاستیژی کێ ینی گاوا دەستور هاتبا دانین ئەو ینی دە دە ئۆدە وەرنا دارخستن دە ئۆدێ پەرلەمان وەرنە دارخستن ئۆدەک پەرلەمانش بۆ سووریا بتەوایی بێژ بۆ هەر کەسێ سووری بێ و ئۆدەک بێژ بۆ پێکهاتیە. ئەو ئۆدا پێک سەر ینی ئەو ئۆدا پێکهاتیە ینی وەکە ینی ئەو کەسن وێ پەورە وێل هەفدوو ڕوونن گاوا ینی خالک تایبەتش بۆ پێکهاتیەکی هەبێ گەرەکە ئەو نوونەرێ وا پێکهاتیە پەورە دانوستاندنێ بکەن پەورە ینی چێنابێ بێیگۆ نەریناوا هەبێ چێنابێ ئەو خالوەرێ پێکانین. یعنی ئەف ژێرە تێ گوتن تێ برکی مەسەلێ پرینسیپێ سەر دەستوری رە گەلک فەرەنە ئەو ژیکێ ڕەوشات حالا مەدە وەکە کوردێ سووری یەک کارێ پێک بێنێ. ژبەر نها ینی گەلک تشت هەنە ئەز باوەڕ ناکەم گەلکی زەحمەتە گۆ ئەم و ڤان پێ ینی ئەم و ڤان خەلکا بالهەفدوو بکەن مەسەلەی فدرالیەدا مەسەلەی حکوومەتێدا مەسەلەی دیموکراتیەدا مەسەلەی ینی گەلک تشت هەنە گۆ ئەم بەلکی گەلکی زەحمەت وێن هەفدوو بکەن. نەخواسم دمافێ کوردادا. ئەو هەنگی ژیکێ ینی ئەو پرینسیپێ سەر دەستورێ ئەو هەنگی بڕۆلەکێت لەیزن. دێ ئەز نزانم ینی حتا ها مخابن ینی وەکە گۆ حکومەت هجەری دبێژێ دبێژێ گۆ ئەو ئەم ینی وەک درزی دبێژێ دبێ گۆ ئەم نەحاضر بن دنیفساندنا دەستورێ دە ئەم نەخۆدیە بێ دەستورە بێ دەستور سەر خۆ قبول ناکەن. ژبەر ولۆژیکێ ینی ئەز گەلکی زەحمەت دبین میە مەژی ئەم وەک کورد نەرینامە ئەوە گە ئەف دەستورە گۆما ینی مافێ مەتێدە تنە بێ ئەو نەدەستورامەیە. یعنی ئەم بن بێ دەستورێ دەت ئەبدەن ئەم نکارن کار بکەن. یعنی ئەمێ چکنەش دەستورێکی گاوا ناوێ ئەس کوردم چ وەزیر جمهوری العربیە سووریە دە نمونە ئەس خوازم بێژم. لێ ئەس خوازم بێ ببێژم یعنی گەلک تشتن گرنگ هەنا بۆ ئەم یعنی ئەم کارنش بۆ کار بکەن پەڤرا یعنی بلکی ئەم گەلک تشتا دەل هەفدوو نەکەن لێ دوێ دانوستاندن چێ ببێ. دانوستاندن یعنی وەختێ گاوا بەهوەری دوێ چێ ببێ دنا بەرا ما و حکوومەتا بەگوهێز دە بەرا وام و پێکاتیا بتەواییدا یعنی گەلکی زەحمەت بوون. ها مثلا تشتێک گۆل ساحل چێ بووی لە ناو عەلەوییا دە چێ بووی باوەری شکستیە. کاوێ چلۆ جاردی کار بن با باوەریا ڤەگەرێن و چلۆ کار بن جاردی هەفدوورونن یعنی ژبەر بێژی ئەم بێژن ئەف شەرێ نافخۆیی گەلکی باندۆرا خۆ خراپ دکێ دنا دیالۆگێت نابەراوا پێکاتیە بخۆدا. گەلێکی سپاس مامۆستا ڕێزان گەلێکی سپاس بۆ وازان. یاریە بێرن جە مامۆستا خوناڤ. بەلێ مامۆستا خوناڤ گەلۆ هون باوەڕ دکن گۆگە ئەv سەکن و کارێک لە ئەوروپا چێ دبێ کورد پێرا دبن وێ کاربن هەلوەستا حکومەتی غەربی بگوهرن ji alî کورداده. Belê heta niha hê tiştekî hewqas mezin û bihêz çênebûye destpêkeke û ev destpêk jî bi rastî bihêz yanî kelgermî dimeşê û ez bi hêvî me ku berdewam jî bê û li tevahiya Ewropa hemûyî û ez wê behweriyê de me wextê ku em bi yek dengî yek rêziyê jî bangawaziya xwe bikin wê giraniyeke pir buha giran çêbê û em ê bi xwe jî serbilind bin em ê zanibin çawa daxwazî xwe bêne ziman û wekî dî jî min dixwest bi rastî yanî demeke dirêj e spasiyeke mezin em xwişk û birayê hebin herêma azad yanî piştgiriyeke gelekî mezin dane Kurdistana Sûrî û taybetî Serok Mesûd Berzanî yanî çend cara bi wan re rûnişt ji bo xatirê yekrêziyekê û niha eger piçekî dereng jî lê niha pêk hat û saya Xwedê û bi gelek yanî kedawî û em di wê hêviyê de ne tekêlîkeha pirsa eskerê roj kir em di wê hêviyê de ne jî ku ew jî vegerine malê wê yanî li başûr jî rewşa wan ew qasî zêde xweş e lê dîsa jî spasiyeke mezin em ji wan re rê dikin xelkê me yî Kurdistana Sûrî girtine xwe bi milyona û guhê xwe didine wa yanî her çiqasî xweş û nexweş bi hev re îdare dikin ew jî vegerine malê û ez di wê behweriyê de me ku em hemû pevra Kurd hemû du milyon in li Elmanya li Ewropa sê milyon li Ewropa Elmanya ve heq de bibine bi erkê xwe rabin ne bes bi gotinê bi emelê xwe bi emelê xwe her kesek vî vê metirsiya mezin ji xwe re bike kar û bê ez Kurd im divê ez çi bikim. Nabê hema biştexlê û û û rixne bike û filan û bêhvan an jî rast e divê nanê xwe li vir derxê lê xelkê me li wir li ber devê tifingê ye zarok têne kuştin dîsa jî rewşa me li vir heke kezeba me dişewitê heger em dirûniya me gelekî têk çûye yanî em xemgîn in lê dîsa jî dê bi erkê xwe rabin em li vir nerûnin em nesekin piçûk mezin siyasî dezgehên sivîl divê em li vir jî yek rêziyekê çêkin û bi yek dengî bangewaziyê xwe bigihêne yanî Yekîtiya Ewropî kesên dilxwazên tevgera Kurd ew gelekî girîng in. Ew hezkiriyê me gelekî girîng in destê me bigirin ew ê riya şanî me kin em çilo em çilo siyaseta xwe bikin li derveyî Kurdistanê û ez di wê baweriyê de me ger wilo çêbû em ê tiştekî bi destê xwe ve bênin û bibine piştgiriyeke mezin weke dezgehên sivîl ji siyasetê re bibine piştgiriyeke bihêz û bi hêviya serkeftinê. Ez ez rastî em wilo hê ketine em ketine yanî weke bablîsokeke gelekî nexweş bi sibê carê bi ser me dihat. Yanî me behweriya me bi her tiştî hebû lê ne bi vê rêbaza ha hebû bi çawa li me fitilîn û zîvirîn û nivîsandin û ewa me bi yanî Yani weke ji nişke ve derxistin ji nişke ve her tişt berê hazir ku bin tawla we de bû ji nişkê ve derxistin ku em gişt mînin matmayî li van tiştê gogê û beryarê gogê derxistin. Belê. Hazir ber got peymana peymana go Colanî û û û birêz Mezlûm Ebdê emze kirin, di wir de danîbû ku navê Kurd hatibû nivîsandin. Mafê Kurd divê werê weke çawa destûrê de bê werê nivîsandin. Yanî wa hazir kiribû. Zanin destûrê de nîne mafê Kurd. Lê mirov ji ber wilo jî ez dibêjim bi rastî ez bi xwe zê bi gelek xortê me hêja hene yê parêzer û zane û va hûrgulîya xweşik bixwînin û veşartina tiştê got va di rêbazê de jî û di peymanê de jî gelo çi ne da em xwe tê de şehreza bikin û em karibin îda hemberî wê daxwaziyê xwe eşkere bikin. Belê mamoste Xunav pirsa dawî ez ê bikim gelo nerîna te ji pêşroja Kurd di Sûriya nû de tu çawa lê dinerê? Vê kêlîkê paşeroja Kurd nîne vê deqê. Lê ez bi hêvî me em xwediyê axê ne. Wek wek hêzê me siyasî îro îro her du perçên Kurdên me nî siyasî hed giş û gibikên hevdu bi yek helwestê. Got ge ew jî karibin bengehekê tiştekî û bercewendiyê miletê Kurd bidin ber çavê xwe. Yanî bi rastî gaveke pîroz a. Em gelekî Kurd ji wilo hez dikin, dema ew peyvan peyman jî hate nivîsandin derket, xelkê dilîliya û kêf dikirin û derdiketin ez nizanim yanî niha jî levhatinek çêbûye em gelekî pê kêfxweş in gaveke pîroz a û ka em meyzênin sibe disbe heftiya werê çi ji vê yekrêziyê derdikevê wê demê em ê karibin dîsa li hev rûnin û em ser em ê karibin bêhtir li ser biaxifin rastî. Belê gelekî spas mamoste Xunav. Belê em bi rastî xeleka xwe li vir em disekinînin lê her wiha em dibêjin mil bi mil dil bi dil piştgirtin ji bo Kurdistana Rojava ku em giş li Newrozê li bajarê Kolnê em hevdû 22 me hê bibînin. Her wiha li hemû bajarê û bajarê li Almanya Newroz li dar dikeve wek li Hêrnê, li Mönchengladbach li hemû bajara ku rojên wan hene. Lê roja ku herî mezin jî ku em ê tev li Kolnê jî hazir bibin û wê bang bê danîn di Newroza Hêrnê de jî mamoste Rêzan ku bi serpereştiya we wê çêbibe li a Komela Aso û li Bochum jî wê çêbibe mamoste Xunav. Belê fermo. Li Bochum jî. Belê. Li Bochum jî wê çêbibe li hemû bajarên Almanyayê wek hemû bajarên Wişka te ez bê behr kirib te ji te ji mamosta Xunav pirsî pêşeroja Sûrî ka ji bipirska. Ji ber ez ez gelek hêviyên min gelek in bi rastî. Belê belê fermo mamoste ez kêfxweş im got. Zanî ez gelkî dirêj nakim. Ez gelkî dirêj nakim baweriya min baweriya min gelek gelek mezin e. Sûriyek nû wê ava bibe û Kurd piştî sed saliyê yanî ez bawer dikim yanî piştî evqa xebat û kar û qelenê giran yê ku dana ez bawer dikim rojên yên xerab çûn rojên xweş li pêşiya me hene dostê me Kurda pir in em Kurd yek in îro baweriya me û îrada me Kurda gelek mezin e ez di wê baweriyê de me zarokê me pîrê me kalê me Xortê me hemû jî kê xwedî rol in û xwedî îrade ne. Ez baweriya min gelek mezin e di pêşeroja me de û ez dibêjim jî kê em nema rojên çûn rojê berî niha ne bi ti carî nabine weke hevdû yanî em em ez di wê baweriyê de me û em em ê ne bi tenê karibin rêveberiya herêmê xwe bikin em ê bibine hevbeş ku Sûriya bi tevayî rêveberiya wê bikin. Ez di wê baweriyê de me ku Sûriya nû wê Sûriya her kesî bê, nayê qebûlkirin û ti kes qebûl nake ku yek reng karibê Sûrî hukm bike. Şeva we tev de bimênê xweş û cejna Newrozê li miletê me û li we hemûka pîroz bê. Gelekî spas. Hêviya me jî ew e ku gê miletê me aramiyê bibîne piştî van êşa û piştî van kula. Hêviya me ew e ku adara me yê îsal ku em dibînin gelek tişt in û bi lez tê çêdibin ku berjewendiyê miletê Kurd jî kê çareser bibin û mafê wa bigihê wa. Gelekî gelekî xwîn danîn, gelekî şehîd danîn, gelekî kar kirin lê em dixwazin ku bi encamê wê wan wan jî bînin û xwîna wan şehîdê me bi erzanî nere. Ji ber xortê me gelekî buha bûn, bi hêsrê çavê dayika xwe dî bibûn û mezin bibûn. Buhaya wa gelekî li cem me û rêzgirtina wa ji me rêzgirtina me ji war heye. Belê em dîsê Newrozê li miletê xwe pîroz dikin û li her du mêvanê xwe pîroz dikin û em gelekî spasiya wan dikin. Gelekî spasîkî germ ji bo mamoste Ebdulbaqî Huseynî, Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd. Belê got merma gelekî spas ji bo we. Ta xelkên bê belê spas ji bo we. Ta xelkên bê em hûn tev mîn xêr û xweşiyê de û biburin temaşevanên hêja. Em spasiya we jî dikin. Spasiya herî mezin ji bo we jî ku hûn me re berdewam man û biburin tev silavê we cihê rêzgirtinê li cem me. Em gelekî spasiya we teva dikin. Spasiya her du mêvanê xwe dikin. Mamoste Rêzan Şêxmûs Sekreterê Şepêla Pêşeroj ya Kurdistana Sûriya, Mamoste Xunaf Haco Seroka Komela Rewşen Bedirxan, herwiha Seroka Komela Ronahî, herwiha Seroka Federasyona Jinên Kurd li Kurdistan Federasyona Jinên Kurdistan li Almanyayê. Belê gelekî spas ji bo we teva û Newroza we dîse pîroz be û zor spas. Her bijî ji we re, her bijî ji TV re, her bijî ji we re. Saeta xweş û ji kedawê xwe bexş re gelekî spas dikim. Spas.